Ji nav romannivîsên Kurd ku navê ewil tê ser zar û zimanan, nemaze ji bo romannivîsên serdema me navê Mehmet Uzun e. Bi berhemên hêja wêjeya Kurd ya nûjen dewlemend kiriye û bi pêş xistiye. Mehmet Uzun di sala 1953 de li navçeya Sêwerega Ruhayê ji dayik bûye. Wekî her zarokên Kurd, çanda pêşî ji malbata xwe, çand û folklora zarokatiyê jî ji zarokên taxê hîn bûye. Piştî cuntaya leşkerî ya di sala 1972 yan de tê girtin. Nêzîkî du salan li girtîgehên Enqere û Amedê tê ragirtin. Mehmet Uzun di xortaniya xwe de bi hinek hevalên xwe re komeleyekê ava dike û rojnameyeke çar rûpelî ya bi navê Kultur derdixîne. Berhema xwe ya yekem jî di wê rojnameyê de diweşîne, lê piştî demekê cardin tê girtin. Uzun gelek kêfa xwe ji wêje û çanda kurdî re dianî. Ji ber vê yekê çawa ku ji girtîgehê derdikeve, berê xwe cardin dide hevalên xwe yên çand û wêjeperwer. Di sala 1977 an de derdikeve derveyî welêt û li Swêdê bi cih dibe. Her çiqas wekî ku li wir hatibe dinyê û li wir mezin bûbe, bi Swêdiyan re têkiliyê datîne jî, li gel vê yekê êşa welêt ji dilê wî dernayê. Mehmet Uzun derbarê çûyîna xwe ya Swêdê de wiha dibêje, Heger ez derneketibûma derveyî welêt, dê min nikarîbûya bi ev rewşa dewlemend a ziman wêjeya kurdî binivîsanda. Nivîskarê hêja di 29 Gulana 2006 an de rastî nexweşiya pençeşêrê hat û 11 Cotmeha sala 2007 an de li Amedê jiyana xwe ji dest da.